Dem baş temaşevanê me hêja ji xwe îro em li bajarê Qamişlo ne li taxa Hilêliyê ne. Em ê derbasî malekê bi mala Yadê Xalîsa Diya Mihemed jê re dibêjin. Bi me re bin heta dawiya xelekê de em nas bikin xwarina vê malê çi ye. Belê temaşevanê me hêja ji xwe em der bajarê Hilêliyê ne em îro derbasî malekê bûne ji malê Hilêliyê cem Xalîsa Ciya Mihemed em niha dikarin mêvana xwe nas bikin. Tu bi xêr hatî yadê. Xêra Xwedê li te be. Çawa yî? Bi xêrê hatin. Sabê Rebî. Em dikarin te nas bikin. Ez ez ji qîza gunda bûm berê. Ez hatim li vê dekê mêr kir û em li vê de eyşîn û em li malek de eyşîn cem xezûrê xwe û xeswa xwe. Em 22 sala li nav mala xezûrê xwe mam û bi bûka xwe anîm em hatin bi hev re hatin vê dekê. Ez û zarokê xwe em giş bi hev re hatin vê dekê û em li vir eyşîn. Derbasî min heta ana vir eyşin hepkî ewdê wed'ê me wilo piçîk bû elhamdulillah baş bûyî xwedî. Tu ji gunda hatî em bêjin tu ji gunda hatî taxa Hilêliyê? Ji gunda hatim e. Ji kîja gundî? Gundê Xirbê Xirbê gundê Gerşê. Gerşê. Gundê Gerşê muxtarê gund bû. Qîza layê muxtarê gund. Layê muxtarê gund. Ser çava ehla û sehla. Yadê em bêjin çend salê te tu di vê malê de dimînî? Çend salê te tu di vê malê de yî? Çend sal yanî min zewaca min çêbûyî. A di vê malê de. Ev 43 salê min çêbûyî. Çend zarokê te hene? Neh zarokê min hene. Maşallah Xwedê wa ji te re bihêlê Rabbî. Her zarokê te giş li cem te ne. Na her kê cihên wilo li malê xwe ne wana. Yek tenê ne li cem min li Elmanyayê. Bes ev evê di gişt cem min in, keçikê min li cem min in, lawkê min li cem min in. Yadê em li vê dibêjin meselen carê tê bîra min rojê îna dayîk zarokê wê giş li mala wa kom dibûn û li wê derê ku gotî xwarinek çêdikirin, seherek çêkiriba, tiştek çêkiriba pevre bûn. Wilo bû. Li cem we jî ev çand heye? Cem me jî hebû, ana berî hebû, beriya çend sala jî hebû. Her kes ku bûyî xwe nema tên cem me ro. Her sê çar roja zarok min bê, keçikek min bê, lawkê min bên vê dekê ew wilo ye. Belê yadê. Ji xwe sohbeta me gelekî xweş e. Ji xwe em ê di nav re jî biaxivin. Belê temaşevanê me niha kê em ji bo em ji mijara xwe dernekevin. Ji xwe mijara me jî xwarina. Xwarina me jî diyar e. Ez bawer im pel in ne? Pelê rezan e. Pelê rezan e. Tamam. Te dikarî ji me re bidê naskirin çi û çi dikeve nav vê xwarinê de ya dê? Pelê reza tê ewilî pelê xwe tê bikemidîne û tê deyne têk safokê de tê birinca xwe nerm bike û tê goştê xwe û birinca xwe tê xina hevdû de biqelîne û tê bacanê xwe bavê ser. Tebîlatê xwe bavên ser sîrê xwe, ava bacana, îsot, xwê, zeyt, pîvaz hinek jê dixin nav de, hinek jê hijê dikinê, hinek hijê nakinê. Ê me bi hijê dikinê. Min tebîlatan dixin nav de. Baharat, seba baharat, nene, macî, goşt. Ya dê wek vê xwarina giran em bêjin xwarina berê yanî hedefa me îro çi em vê xwarinê çê dikin ji bo ku em çanda xwe kurdî zindî bikin ji nû re. Yenê ji ber ku îro roj gelek xwarinê me kevnar hene ana nema têne çêkirin. Hatine bêjin ew çand hatiye girtin. Em dixwazin ji nû re bidin em dixwazin ji nû re vê çanda xwe pêş bixin vegerênin. Em bêjine miletê xwe çandeke me kurdî Kurdatiyê heye. Li vê derê ez karim ji te re tu ji min re bêjî mesela ev xwarina hanakê hûn her çend roja çêdikin? Wala hesab dilê me herê dê em çêdikin. Û berê we çawa çêdikir? Yani mesela ana ji xwarina ana û a berê gelekî jev cudahî heye. Xwarina berê xweş bû. Tiştê berê ne giş kîmyawî bûn. Ana ev bacan kîmyawî ne. Sal 12 meh bacan hene. Sal 12 meh Xiyar hene, îsot hene. Ev tiştana berê havînî. Gidibû havîn ji payîzî wir de nema ne bacan hebûn, ne xiyar hebûn, ne tiştek hebû. Alemê ji xwe re pelê wana hebûn. Mala kalkê min rezê wa hebû. Diçûn ji xwe re jê diçinîn, dixistin şûşa de, qetremîza de, ji xwe re dikesidandin. Çile ji xwe re çêdikirin. Xwarin wê çaxê gelekî wilo tune bû. Ev petan metat tune bû. Etar dihat dihat gundê me digot peta me digot ka bê petat çi ne. Erê wê çaxê wilo bû. Erê rast e. Yadê em ê ewel şî çawa çi hazir bikin? Em ê ewel şî em ê pelê xwe ana bikemitînin. Tamam. Em ê bikemitînin, em ê vera bikemitin. Yadê hinek hena pelê kezidênin jî. Ew pel çawa çê dikin? Mesela hineke her insanek bi em bêjin her malbatek bi cudahî wa pela çê dike. Mesela hinek dikine nava ava sûravkê de, hinek dikine qenîna de, hinek dikine qetremîza. Heseb herkê hijê dike. Ana ê hinek jê dext warenê nakin nakin nav sûravkê de. Paqij dikin û dilefînin dikin şûşî evê dextê de devê wa digirin. Û evê dijî ji xwe re sûravkê dikelînin û pelê xwe dixênê dê dikin şûşê dextê dê û pelê xwe dixinê gişatê dirast dikin û wê avê vala dikin ser wana û devê wa digirin û hiltînin. Eva em ê wana derxînin, evana cahiz in. Cahiz. Ya dê we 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 berê çi xwarin û çi xwarin çêdikirin? Xwarinê wey berê çaw çi bûn? Berê wexta ez mala xezûrê xwe bûm. Wextê tu mala xezûrê xwe keçikaniya te. Xwedî gava ez hatim mala xezûrê xwe xeswa min feqîrê hij hûr û simkat kur hingî gelkî. Hûr û simik ji me re tanîn. Wê çaxê jî av jî tune bû. Me çû bîdona av ji bîra tanî. Em bi kaşav hildikişiyan, me çû bi av tanî, me pê hûrê xwe û roviyê xwe û simkê xwe me dişûştin, me paqij dikirin û me hiltanîn ê me hiltanîn ê ku me çê dikirin ev xwarin Erê dibêjin bi demê berê gelekî ezab hebû. Dibê ana gelekî rehetî ketiye dinyayê de. He gelek rehetî heye. Wê çaxê av tune bû, xesale tune bûn, berade tune bûn, alemê av vala dikirin. Vî çaxî hema ro diçû ava ya nediçû ava, wê sifra xwe daniyana ser bermîlê û diçûn du bîdone, sê bîdone av, teneke av danîn berdidanê dê û ava wana li hewê bi ber hewê dicemidî û pê diftirîn û vedixwarin. Heya ew av nedima dîsa ji xwe re vala dikirin êdî. Berê berade tune bûn, xesale tune bûn, me çek desta dişûştin. Dest mestê me giş giş dizel'itîn ji çeka. Ji taytê wana kê Na na sabûn bû wê çaxê me tayê îstemal tune bû wê çaxê tayê tune bû. Wê çaxê jêr digot sabûna şems ewa zerî wilo mezin. Me bi wê na çekê zarokê xwe dişûştin. Belê yadê ji xwe demê berê de ez bawer im textor jî kêm bûn. Her tiştê xwe tibê xwezayî dihate bikaranîn. Em bêjin berhemê we çi bûn yanî we di vê di vê derê de we çi dikir meselan yanî rola we çi bû di vir de? Rola me gunda bûn. Hinek jê nexweşê xwe tanîn textor wê çaxê Hemed Nafiz bûn za çi bû tê bîra min wê çaxê. Zor tê bîra min. Ê tanîn tanîn ser textora feqîra vedigerandin malê îlac tune bû ê diçûn rehmetê. Hûn xor diçûn pîrekê navûser diçûn, pîrekê 14 15 salî diçûn, zilamê mezin diçûn. Nizanî bûyê nexweşiya wa çi yê. Ana saeta din texto tişibatê dibê va celta li wextî. Wê çaxê celta li wa dixist nizanîbû. Nizanîbû celta li wa xistin. Em wê jî derbixin. Ne va va pelê xwe jî va derxin keliyan. Keliyan bûna. Pelê xwe jî derxin. Ana vê zeyta xwe vala kin vir. Vala kin veroşî. Hinek zeyt. Gelekî dixinê. Em ê heşwa pela çê bikin ana. Tamam. Erê mica heşwa dest heşwa pela bikin. Heşwa pela camê çêkin. Wera zeyta me piçkî sor bibe camê birinca xwe bavên ser. Birinçê. Em ê goştê xwe ewilî bavên ser dûr bacanê xwe. Yadê çima goştê pez hûn dixinê de? Bêne hinek hene meselan hakê di wextê ana de gelek vî goştî naxwin. Erê zarok jê hinek jê jê nake. Çima yani çima di demê we de gelekî hezkiriyê wê haba bijin gelekî jê hez dikirin gelekî çê dikirin. Ema di wextê ana de nema ew xwastî. Zarokê berê ê ana zarokê berê berê goştê mekdûz dixwarin. Goştê mekdûz. Goştê mekdûz dermale şer jê dikirin. Heya biharî ew goştaya dixwarin. Elimî bû. Ê ana feqîra divê ya tu vî goştî cêr bişewîne ya bixwe ya nexwe jî. Erê rast e. Giş wilo bûn, zarok giş wilo bûn. Rast e. Ji ber ku ez qasî ku em dibînin ev goşt pir kêm tê ew kirin. Nakir, naxwe, zarokê wa naxwe. Dilê wa bibêjê jî ji bo zarokê xwe nakir. Zarokê em ê goştê xwe jî ana têxinê dê wera biqele. Dest goştê xwe jî bikin. Goştê me jî diqele. Ê piçik xwê bavê nê ji bo ku tama goşt wilo xweş be. Tama wê xweş be. Ya hinek jê ji xwe re ferûca dixin binê wa dê, goştê ferûca dixin binê dê. Heseb dilê wa herê dê wilo bixwaz ji xwe tişta tê xêdê. Hinek jê wilo çêdikin bê goşt çêdikin. Dilê wa nare goşt hela din. Berê xelkê ava bacana jî nedixist pelê reza de ha. Ana Çi dixistine de ya dê berê ça. Birinca wilo çêdikirin. Erê. Goştê xwe diqelandin dixistin nav de. Û bexdûnista xwe wilo dixistênê dê û nene dikirinê dê û pelê xwe bê ava bacana çêdikirin. Cayê ana bê ava bacana têxin pela. Ca piştî ku çê dibû vala dikirin û ca sîrê xwe diqeşartin hûr dikirin û ew zeyt nav hevdû diqelandin. Piçkî zeyta wa sar dibû bi ser pelê xwe dadikirin û pelê xwe li hevdû dixistin ma tehm tê de bû. Heyat bû çi xweş Erê carê ciyam ciyam daymen dibêje xwarina tehma xwarina berê hevbisana her tiştî çê jî dikin ma ino her tişt mitwefir e bes bê tehm. Goşt dixê tehma wê tune yî. Tehma wê tune. Bera sor bibê ji bo ku dûrica bacanê xwe bavên ser. Pîvaza jî bixê nav de. Ji bo pevre çê bibin. Pîvazê xwe jî di nav kin. Bo giş tama goşt xweş bibe. Kaya de. Pîvaz ji bo çi dikeve xista nav de ya de? Pîvaz bo zinxa goşt. Ha. Yani ji bo nekê bidiyê da. Zinxê bikuje. Û tama wê xweş dike û Ê sotê xwe jî têxin nav de. Tamam. Em so jî nexist nav de. Ha bacanê xwe sor jî lê nav kin. Ya dê bacanê sor de çima xistine nav? Derê ber ne bacanê sor nav xweş. Nav pela. Kaya dîdim. Ya nava xwe bacana jî nav kin, dorica birinca xwe. Herem kaya dê. Qelîne. Eva xwê bacana ji nav. Tak. Ev jî çû. Ava bacana ji ket nav de. Bira gişt tev hev bikelî îca. Îca em ê birinca xwe îca têxin nav de ew jî piçikî biqele. Te got berê ava bacana çê nedikirin. He berê çê nedikirin. Yanî ana. He ana jî hinek jê bi ava bacana çê nakin. Ha. He. Te biyadê ez pirsekê ji te bikim mesela ana ava bacana berê ser dista dihate çêkirin ez bawer im. Erê xweş bû a ser desta bû. Dikarî hinekî ji me re qala wê kê çawa çêdikirin çawa dikirin. Ava bacana berê çêdikirin. Hema bû temûz serê serê payîzî alemê çûn bacan ji xwe re dikirîn. Serê payîzî wilo dinyaya piçikî hênik bû ji bo ava bava bacana tirş nebaye. Erê. Diçûn ji xwe re ava bacana dikirîn, tanîn malê hûr dikirin û bi destê xwe feqîra çêdikirin. Ana xesale derketine, giş rehetî derketiye. Destê xwe çêdikirin, tanîn hûr dikirin û giş esarê dixistin safokê û beroşa û dibinin ser xanî radixistin û wê çaxê namûsî hebûn eh namûsî ser wa radixistin ji bo ku toz moz neket. Ê xaniyê ax bûn wê çaxê çemento tune bû. Erê. Xaniyê çemento wê çaxê tune bû. Belê rast e. Ji xwe dixistin. Ana hemû dinya hemû bûa xaniyê çemento bûna. Ê xaniyê kelpîçî ew jî kêm bûne gelkî. Erê gelekî kêm bûne. Ya dê bi çend salê te te di vî xanî de? Ev çend salê me di vî xanî de me. Ev 18 salê me di vî xanî de. Maşallah. Yani hûn berê di hilê wextê te te bûyî bûk te hatî hilêliyê te di hilêliyê de ma. Ez bûm bûk ez ketim hatim hilêliyê û ez hilêliyê de ma. Tu jê derneketî? Na jê derneketim. Birinca xwe jî bavênê. Birinca xwe jî pêda kin. Cayê me berê me ev nediqelandin ha. Erê. Me tiştê xwe gişt me li halê wê diqelandin, birinca xwe me nerm dikir û me va dadikir ser û ha. We birinc nerm dikiriye? E, me birinca xwe bi ava germ nerm dikir. Erê. Ji bo ku ji bo ku hûr nebaye. Piçikî birinc jî biqele. Îca em ê bexdûnisê xwe û sîrê xwe û tebilatê xwe jî pê werkin. Tebilatê xwe jî pê werkin. Macî ye. Seba baharat e. Erê. Ya dê navê wa ji min re bêje. Çi û çi dikeve nav wa? Macî. Macî hinek jê hijê dikin hinek jê hijê nakin êdî. Hesebe wê hijê dikê. Ê me dixin nav de. Macî û seba baharat û nene e. Û sota sor e. Kizberayî em dixin nav de. Em hindikî dixin nav ji bo ku ne tûj bin û ne şor bin. Ya dê çawa borê bora çêdibû meselen çima ana hûn gişî dikelênin hûn dankê xwe dikelênin yanî ji bo çi meselen? Em dankê xwe dikelînin ji bo gizû çê. Û ji bo sireetê. Eh. Ji bo gizû çê bin. Pîrekê berê jî hatî bûn wê saetkê çê dikirin. Beroşik pelê reza dipêça. Edê wextê berê çê dikirin meselen cîran, derdor dihatin alî wa heta ku pevre kom dibûn û çê dikirin. Ema di wextê ana de. Dîwar rûdiniştin herkê xwarina xwe tanîn. Bersiya dîwarê çê dikirin, pêçan û cahz dikirin, her kes diraştin beroşa xwe diçûn malê datanîn ser agir. Xwe dirûn ca diçûn Erê ser bes agir ana data. ne wilo ye. Na ana kes nema. Hîna ew rihê ha ew rihê cîrantiyê di nav we de heye? Ê me rihê cîrantiyê di nav me heye. Ya te bexdûn ser. Me xist nav de. Ev bexdûnis. Zeyta te têra ê kir? He he bes. Bes î wa bû. Hepkî ev zeyta nebatî cirayê ne xweş e. Avê jî tên dera xêra. Seyadê sîr. Sîrê xwe jî tevlê kinê lê. Heşwa me cahiz bû. Camê dest pê cana xwe kir. Lê hebkî tehm bikin bê ka xuya wê heye. Ya dê tu bexdûnsê jî di nav te diqelêne? Na. Tu pişî tefêne tu nû bexdûnsa xwe tavêjî Sîrê xwe û bexdûnisê xwe do piştî mero tefêne ca mero davêjî. Ne bexdûnis rast e ne bi germê dibîne de çilmis e hew dere. Ere. Ev cahiz bû. Ez te me ana dest pêçana wak. Ez cemê dest pêçanê. Ez vê bên me vir da. Ez cahiz bû. Ji xwe yadê niha li vê derê me goştê xwe û birinca xwe, heşwa xwe jî em bêjin pîvaza bacan bûn, îsot in, bexdûns bû, goşt bû giş kete nav heşwê de hazir e. Em ê niha bi dest pêçana wan bikin. Pelê zer çêbûn û xweşikin. Erê pelê dara te ne? Erê wele dara min. Ev çend salê te tehtîma min bi vê darê dike heta te ev sal çêkir. Ev du sal, sala di duwayî. Min dixwest ku zû çê bibe. Hinek pir biçûk in, hinek mezin in. Li serê şaxka em jê kirin ku bera piçkî teze be. Hele, serçava. Çawa yî? Çawa. Tu cîranî, tu bûkî, tu keçika malê. Bûka malê? Serçava, ehla sala. Hatiye alîkarî? Ser çava. Canek jê ser çika çê dikin. Ême ser destê xwe çê dikin. Yadê ana erê rast e hinek ser pela ser tepika çê dike mekîne derketine ev mekîne. Mekîna me hey bi xwedê îstemal nakim. Ne. Wallah. Tiştê ku yek destê xwe pêr neteebê bêtehm e. Ya dê ji xênî va xwarina pela em bêjin çi xwarinê xwarinê kevnar hene? Ê berê. Kevnar ê berê meyir çê dikirin. Meyir ji xwe re çê dikirin dikelandin ne wek me ku ana em meyrê dikelînin û em mas vala dikin ser û gûzê û tişta vala dikin ser wana. Ê wana dikelandin û dewê xwe dikelandin û danê xwe davêtênê dê û heya ew dan dikeliya. Dikeliya û ca sar dikirin, cemidandin û ber xwe datanîn dixwarin zilamê wan şixul dihatin. Dixwarin ew xwarina wa bû feqîra ma bacan û xiyar tune bûn berê patat tune bûn. Erê em hakê xidrawatê ana em bêjin tiştê ku derketî ana hemû ê plastîk ana ev mal malkî plastîk. Ne? Giş ser dermana mezin dibin. Rast e hemû ê dermana wa nakêne. Ne sihî ne jî zêdetir. Yani çima ana mesela gelek xwarin ha ana hene Em bêjin keç û xortê me ana gelek hene naxwin wa xwarina. Hijê nake. Erê çima yani mesela dikarî xwarina dibêjin em em pê gelkî têşin. Elimîn xwarina cahiz dirin tînin dixwin. Bi nerîna te xwarina cahizî gotênin sihî na. Na law giş nexweşî walla xwarina cahiz. Giş nexweşî. Ne. Erê walla. Wana caz ma ewa ferûca min bê çû çi dikin nav dikin şawirma. Ev alem digirnê dî. Erê rast e. Ême şawirma xwe li malê çê dikim. Ez şawirma xwe li malê ez gişî li malê çê dikim. Ez brostlî li malê ji xwe çê dikim. Ya dem bêjin wek va xwarinê ana te tu ji ku elimî? Te ji kî girt tu elimî? Kî te eliman te xwarinê? Ez biçûk bûm ma mala bavê xwe zarok bûm emrê min 13 sal bû min mêr kir. Min nizanî bi xwarinê min ca xwe wan em zarok bûm derdiketin çola devera ber heywana bûm. Em dihatin wa ca me xwarin hazir kirî me tişmiş tê wilo me çê nedikir. Me nizanîbû em zarok bû. Ez hatim ma na mala xezûrê xwe ê xeswa min tenê bû feqîrê zarokê wê hûr bûn. Gola weris te be'limîm xwarinê. Got wela nedikî ez nizanim got keçka ka wer hema xera bik jî em ê bixwin. Hema mihim tu bi'elim carkê merim deverkê hezakê tişkî ma kî xwarina te çêkir. Xwediyê ser destê wê naelimî xwarinê hemû tiştî. Kutilka, şamboreka, tawê, ferûc min çêdikirin min min rovî diheşandin, min hûr çêdikirin. Yadê weka ku xwesa ana xweswata te eliman de xwarinê te bûka xwe jî elimandî. Erê wele bûka min jî ser destê me elimî. Ew jî elimî xwarinê bûkê min giş. Giş elimî Çend salê çend salê te tu di vê malê de? Deh sala te hate. Deh sal. Deh salê yê cemê. Maşallah emrêka. Tirbawî li wê dekî. Berzan e. Xerabê baba, xerabê wa yê baba li wir jî hebû. Daketin vê dekê jî reviyan, niza reviyan nizan. Hatin vir îca daketin daketin vê de welat. Îca çûn xera xera xerabikî wa li vê dekê hebû. Xerîb cêr digo xerîb ew jî. Çûn wê dekê erd dest wa neketin. Uca derketin ji xwe re gundê xwe. Çûn gundê xwe erd ji xwe re girtin û kalkê me û bavê wî û bavê kalkê me gişa erd ji xwe re girt. Zarokê wa çêbûn û dan zarokê xwe erdê wana û Mala xezûrê me, mala bavê me îca gundê wa zivingê bûn hatin. Ketin van dera di ji xwe re erd girtin û vê de man û gundê wa zivingê ana mala mala xalê mala bavê pîrka me ba pîrka ca ca me ca ba ca bavê me xalê wê li wir in birê wê li wê dekê ne giş. Yadê Niha win jî wek demê berê mesela demê berê gelek heywanat xwedî dikirin, tişt di malê de xwedî dikirin. Eceba win li vê derê xwedî dikin? Em ê me me li vê de xwedî dikirin, heywanê me hebûn, çêlekê me hebûn, mirîşk hebûn, kevokê me hebûn, me xwedî dikirin ew. Mastê me, me mast û şîrê xwe ji malê dixwar, hêkê me ji malê bû, goştê me ji malê bû, giş malê me dixwar he. Baş. Ya dê ji xwe niha me pêçan xilas kir. Belê temaşevanê me ana me pêçana pela em bêjin me xilas kiriye. Em ê niha birincê mayî wê hinek jê vala dikine ser serê wê. Em ê ana safoka xwe têxin devê wê de. Em ê xuya xwe pê werkin, min xwe ser werkin. Safokê. Wê macekê jî dixine nav. Mac dixine nav ava xwe. Nav avê de. Wa kişkirî nav avê de. Me safoka xwe devê yê kin. Me ava xwe vala kin ser. Me vê birinca xwe deynin ser safokê ji bo nekev nav pela de ji hev nekev. Ji xwe pelê me bi vê rengî ne. Me xwe jî lê kiriye. Me pêçane jî. Cahizin ana. Em tenê safokê deynine serê wek yadê gotî û em ê ava xwe ya hazir em ê berdine ser û ji xwe em ê deynine ser xaza xwe. Tamam. Ev têxênê. Em ê deynine ser. Dewsê ne. Avê vexwin ji bo avê vexwin. Ha tê wilo siz dide hêlê. Tê ava xwe werîn. Ew ji çû. Nê ava xwe cavara kir ser. Ana avê. Edê avayê jî we ava bacana xistiye tê de. Ava bacana xistiye ji bo xweş bitir. Ji ber wek meraqê di ber re çêdikin. Ava xwe ji vara kir ser. Ana me deyne ser gaza. Îca me deyne ser gazê. Me devê bigirin deyne ser gazê. Em beroşa xwe jî ca denin ser. Ser gazê. Gava em zarok bûn, biçûk bûn, emrê min wê çaxê deh sal bû, deh neh bû ewro. Mara bavê min feqîr bû, bavê min bi deskî bû. Xwamî mezin çêbû, bavê min bi deskî bû, ca feqîr bû, em çûn ji xwe re pemba. Em zarokê biçûk bûn çûn pemba, ez û xwe xwe wecîha çûn. Ew emrê min neh sal bû, deh sal wê heşt sal bû. Em her du diçûn pembo heta êvarî me her duka me 45 kîlo çinî ya me ne çinî. A dinî rojê me ser çelê xwe dadigirt me dibir 50 kîlo bû, 45 kîlo bû me çinî em dihatin. Û xwarin jî me bi xwe re dibir wê çaxê xwarin marina ewro tune bû, bacan tune bû, tişt tune bû. Ya piçik ya hinek xurme bû, ya pîvaz û nan bû. Ya piçik mireba ba ya nîvişkê her bû me bi xwe re dibir me dixwar. Şeş deqa bû. Şeş şeş deqa tê kelandin. Heya bike bo fişîn pê. Te eyar dikê. Eyarê pê xebera sewta yê çêbû wê camê eyar bike. Ha tamam. Çûn çûn şebeş û te'lik danîn û wê çaxê alemê xwe bi şebeş û te'lka xwe dî kirin. Avînî heya payîz. Tiştek tune bû. Piştî em mezin bûn îca em hatin vê dekê. Ez hatim bûka vî gund vî vî beledî. Hatim cemala xezûrê xwe heywanê wa hebûn, mirîşkê wa hebûn, hemû tiştê wa hebûn me dikirin. Me hêk û ma hêkê xwe, mastê xwe û şîrê xwe ji malê bû, goştê me ji malê bû, giş me ji malê dixwar. Yani ev tiştana giş bûnê nebat mero nema kar dixwe jî giş nexweş. Beroşa me lê xist. Yek ana jî 7 û nîv û 5 deqe ye. 5 deqa me bihêlin. 5 deqa 6 deqa awre. Tamam. Bu bistew çê. Ya dê niha kê em bêjin xwarina te herî xweş, herî ku her kes wesfeyê xwarina te dê çî? Xwarina min xweş. Te dît her insana ku xwarinek li cemê mumeyez pêr derdikeve. Tawa me mumeyez e. Pelê me ez halê xwe çê dikim xweş çê dibin. Birinc û goşt ez çê dikim tirşika fasûliya xweş çê dibe. Fêlen zarê min bên xwarinê bixwin min çê kirin dibê xwarina ca min e. Dê ca min xwarin çê kirî ne kesî çê kirî. Pelê min lo xweş çê dibin. Ez meyrê çê dikim xweş kutilk. Ez şamboreka çê dikim. Ez şawirma li malê çê dikim zarokê xwe re. Xwarin mesela bêjin xwarin bi civata xwe bi pirbûna xwe xweş e. Em tenê ser sifreyê min naxwe xwarinê dilê me narêne. Rast. Divê zarokê me dora me be. Xwarina cemaî ye bi giştî tev re bixwe xweş e. Cemaî xweş e. Belê ya ji xwe ana xwarina me hazir kir. Em ê ana vala kin. Em ê devê vekin. Bismillah. Yana pelê xwe ca vala kin. Bismillah. Bismillah. Ana pelê xwe jî vala kirin. A cahizin. Belê yadê destê te sax be. Îro em bûne mêvanê te wek ekîba Rojava TV. Sax be Rebî. Ser çavê min hatin. Sax be yadê min dê bavê te. Belê temeşevanê me hêja ji xwe em gihane dawiya xeleka xwe ez bi hêvî ma xeleka ma bi dilê we bê bimênin bendî me heta xelekeke nû.